Rêveberiya Trafîka Qamişlo Sîpan Mihemed Badir diyar kir ku piraniya qezayan ji ber nepêkanîna qanûnên trafîkê çêdibin. Her wekî di vê dema dawiyê de li herêma Qamişlo ji 144 qezayan 65 ên motoran bûn. Ji bo vê yekê di riya televîzyona me re bang li hemû ajokaran kir ku pabendî biryarên trafîkê bibin û nebin sedema kuştina tu kesî. Gelek jê jiyana xwe ji dest didin, gelek jê birîndar derdikevin. Ji dervayên van qezayê hundirê bajara de ew na em bêjin heger birîndar jî tune be ama zerer digê her du terefa heger erebe be heger motor be ama qezayê me yên fetra dawî vê meha dawî piranî xwe em dikare bêje ser asta nîvî motor nav dabîn. Yanî eslê 144 qeza di ser mentiqa ser mentiqa Qamişlo. Wek Tirbespî, wek Amûdê, wek van bajarê din jî nav de 65 qezayê motora bîn. 77 birîndar bîn ê motora. Rastî wek din jî me niha anî ser ziman ji bo meselê van qezayê derdikevin sedemê wana yê esasî ev mijarê telîfonê ne û yê din jî ev meselê hîzam eman. Ew kember gelek şofêr teqeîd pê nake. Wek din selama mirorî ye. Em ê bêjin aliyê heger dûbilandinê be, heger Di nezla de an di ku'a de an di em ê bêjin tel'a de ne vêna ev esasiyatê wê hene qanûna sêr de nabe tu bidobilîne. Yên zagonên trafîkê pêk bînin 100%. Yanî tenê ne mesele em ê bêjin wella heger di erebe an di zererê madî ne na. Ji ber kes ne di van qeza de çin jiyana xwe ji dest di rihtê de çin. Yanî qanûnê trafîkê çi ne em hêvî ne her kes pêk bînin ji aliyê.